Ev ew kes in yên ku Qur'ana pîroz sîngê xwe de helgirtî û mezintirîn bawername di jiyana xwe de wergirtî. Dezgehê qelem rêwresmekî rêzlênanê bû 23 kesan ku Qur'ana pîroz ji ber kiriye li qeza Berdereş saz kir. Di nav keyfxweşiya kesûkarên wan de û destxweşiya mamostayên wan de bi rê ve çû. Hazirbîna vê xelkê zor li vê ahengê û yanî hatina va hafizêt Quranê ev ji berkirina wa û 23 nefer di wecbeyekê de û heta nûke mecmûê we bûne 55 nefer. Ev e delîl e ku ededekê zorê hey. Me heger em wergirîn hema eşwaî taleba îhtîmal e Me cî nebîtin yanî di bînayetê xwe de me cî nebîtin ji ber hindê me dewamê dewama kurkaya cuda ye ya kiçkaya cuda ye yanî hindek heta me yêtkirîne wecbe wecbe ku da gelek îzdîham çê nebîtin teqebul ya hey şikur bo Xwedê û xelkê bere bi ji ber kirina Quranê têtin. Ew dilxweş in ku bereketa Quranê hatiye di nav jiyana wan de û dibêjin hîç demekî kar û mijîlahiyên jiyanê nabine rêgêt rêya wî kesî de yê bivêt fêrî Qur'ana pîroz yan ji ber kirina wê bibît. Tenanet nav wan de kesên nexwandevan jî hebûyne û ev berbeste derbas kiriye. قورئانی پیرۆز ئەگەر یەکە چلۆ خوای تبارک و تعالی بچی خوای تبارک و تعالی لێ سەهل دەکاتن ئەس زۆر مشتاق بین کە قورئانی پیرۆز لەبەر بکەم. و زۆر عەزیشم لێ بکە لەبەر بکەم هەر یەکە چ عەزی لێ بی خوا یارمەتی دداتن ڕۆژانە جەدوەلم دانا بکە ئینسان قورئانی لەبەر کاتن ڕۆژانە دەم خویندەوە بەلام لەسەر ڕاشکەوە زۆر میانمان دەهات و خێزاندارم و بەس خوای تبارک و تعالی الحمدلله بە فەزلی خوای تبارک و تعالی قورئانم لەبەر کرد. هەر کەسێکە ئینیەتە قورئان خواندنە هەبیتن خودێ ئەز سەهل کری بلا چه هەجەت نەبن نەبێژن من کاری هەی مشولە ئەز خودم کارم احتمال باری من خرا گرانتر بیت. دیف هزرا من بەس بلا شەv ڕۆژ 24 ساعتن بلا 23 ساعتە بۆ کاری خۆت دانیت ئەوی چ شول هەیە چ سوعبەتەنە یەک ساعتە بۆ قورآانێ دانیت باوەڕ بکەی دزیتری مە هەیە هەر کەسێک قورآانی ڕابیت بەرکەت ئان بخوێنیتن دەبیتن قیمەتی بدەتە قورآن و نەکەتن ڕۆژە قیامەتە قورآن شکایەتی لێ بکات دەبیت ڕێبەچوونەوەی قورآن بیت ئاخڤنەوەی قورآن بیت هزری دو قورآن بیت نویسنەوەی قورآن بیت خردی ئسلوبی قورآن بیت. Quran mezintirîn pertûkê di mêjûya mirovetiyê de û jiyan gel Quranê mirovên mezin û xudanrêz ava dikir. Civakê kurdî jî hemû caran bersiva neheza dided û bi kiryar şanaziyê bi îslambûna xwe dikir. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Qeza Berdereş.